Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Gelî tema gelek temaşevanê me selam dana. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Em dibêjin ji ware Xwedê xêra û qebûl kê ser sera ser çava ehlen ve sehlen. Li qusirê nemêzênin. Em hemû mesajê we hemû nabînin. Em nagihin hemû bixwênin. Pirsê we jî dibê got çêbû bin. Xwe Teala xêra we qebûl kê. Em bê aleykum selam ve rahmetullahi ve berekat. Lê bila xêra we bê parve bikin. Em her tim dubare dikin parve bikin bila xêra we bê gelî temaşevana. Yanî got ji bo min bane min nedigot parve bikin min eyb dikir lê îdî ne ji bo min e. Ayet û hedîsên Rebbê alemê ya di vir de fêtî nîne eybî nîne. Ne malê min e malê me hemûa ye. Xwedê Teala ev ayet û hedîs ji me hemûa re şandina. Divê ku naxwe em bela bikin. Em bişênin. Bila xêra we bê gelî temaşevana. Êdî di vê dinyayê de erê kafir henek û tinazê Xwe bi bawermenda dikin. Lê êdî roja qiyametê wê êdî musliman ser ware bin. Êdî xwe tan bê wellezîne teqew. Avanê ku teqwayiya min kirina. Yanî emr û fermanê min, qanûn û nîzama min pêk anîna. Jê re teslîm bûna. Helalê min helal qebûl kirina û heramê min jî heram qebûl kirina. Ha êdî avana fewqehum wê ser vanê muşrik re bin yewmel qiyametî roja qiyametê. Vanê ku xwe ji şirkê û ji kufrê parast bin, xwe muhafaze kiribin, êdî roja qiyametê ev ê ser ware bin. Wallahu yerzuqu men yeşau bixeyrî hisab. Xwedê Teala Rizq didê wa kesê ku bixwazê, Xwedê kê bixwazê rizq didê wa bê hed û hîsab. Yanî gava Xwedê Teala ji kî re xwest ku rizq bidiyê de wê bidiyê de û bê hîsab. Hed û hesab nîne. Li ba Xwedê Teala xezîne zehf a, xilas nabê. Xwedê rizq didê kê ku bixwazê. Yanî Xwedê bidê bixwazê bidê kê dê wî. Yanî cana hinek dibêjin ya dibê rizqê min çima î teng a, çima îşê min lev nayê, ez çiqa tîcaretê bikim, îş bikim, karekî bikim, ez tiştekî min nakevê ser hev de û tiştekî ber hev nayêxim û hema îşê min lev naedilê. Ê yaw ev di destê Rebbê alemê de ya. Ku Xwedê bixwaze wê îşê te li biwerê. Tu wezîfa xwe bike, kar û xebata xwe bike, dihaka Xwedê jî xwest. Wê rizq bidê te û rizqê te fereh bikê. Û heke Xwedê nexwest tu çiqa jî bikê tiştek bi ser hev nakevê. Weke niha îşekî te îşekî te li li meqamekî ba zilamekî dewletê heye tê dîlekçeyekê tê binivîsênê ya tu dîlekça xwe dinivîsênê. Mana wê nawe dî ku te nivîsand îllah wê 100% wê biya dîlekça te bikin û yê wene Îşê te bikin. Naxêr. Piştî got te dîlekçe tu binivîsêne de êdî got xwestin ya got xwest wê qebûl kin ya got nexwest muhrê lê naxin. Erê. Êdî em jî em ê îş û karê xwe em ê bikin de got Xwedê jî xwest wê çêkê Xwedê nexwest çê nake. Û gava bidê jî bê hed û hîsab didê. Belê. Kane nasu ummeten wahide. Berê mirov insan yek ummet bûn a li ser îmanê û dînê heq bûn. Yani berê zamanê bavê me Adem de insan hemû çi bûn? Yek ummetek bûn. Yanî li ser yek dînî bûn, li ser dînê heq bûn. Lê belê çi kirin? Fextelefû. Êdî ketine îxtîlafê de. Her yekî tiştek got. Hineka îman anî û hinek bûne kafir. Ewil hemû bawermend bûn. Musliman bûn. Lê piştra pev ketin. Hineka îman û baweriyanî li ser îmana xwe berdewam kirin û hinek jî bûne kafir. Êdî ji va kafira re êdî Xwedê Teala çi kir? Piştî ku hinek bûne kafir û hinek bûne bawermend, febe'asallahu nebiyîna. Xwedê Teala pêxember ji wan re şiyandin. Evan pêxembera îş û wezîfa wa çi bû? Mubeşşirîne we munzirîn. Ev pêxember mizgînî dan û hişyarî kirin. Yanî va pêxembera hinek hişyar kirin û hinek jî mizgînî dane wan. Belê.